Bi boneya Roja Zimanê Kurdî û bi serpereştiya Desteya Çandê ya Herêma Cezîrê, yekemîn pêşingeha pirtûkên Kurdî li Navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê bi rê ve çû. Bi beşdarbûna 15 sazî û weşanxaneyan bi hejmara 2525 navnîşanên pirtûkan. Xwe îro bi boneya Roja Zimanê Kurdî ev pêşengeh tê lidarxistin. Pêşengeh jî a yekemîn a zimanê Kurdî ye. Di vê pêşengehê de 15 sazî ê ê Cezîrê û ê Efrînê jî beşdarî vê pêşengehê bûne. Hejmara pirtûka 10,000 pirtûk in, wek navnîşan jî 2524 navnîşan in. Ji xwe mijarê ê pirtûka jî yanî rengereng in, yanî gelek mijarê ê wêjewî wêjeyî ne, helbest in, çîrok in, kurteçîrok in, yên dîrokî ne, zanistî ne. Yanî zengîn e bi bi van mijara de. Nivîskar û lîkonerê Kurd Salihê Heydo yê ku beşeke taybet ji pirtûkên wî di pêşingehê de hatibû destnîşankirin, anî ziman ku li daxistina vê pêşingehê diyar dibe girêdana gel bi çand û kultur û zimanê wî ve. Ez vê rojê li xwe û miletê xwe û li civaka xwe hemî pîroz dikim, Roja Zimanê Kurdî. Bi sedê salan bû em bi hesreta zimanê xwe bûn ku em pirtûka Kurdî bînin, heger hebû jî li ser desta û danê tirsê de bûn. Wextê îro ev pêşangeha han hatiye vekirin di rêya Desteya Çandê re ku pirtûkê Kurdî ne, hemî pirtûkê Kurdî taybetî ê Kurdî tenê. Ev gavek pêşketî û pîroz e. Ji ber ev tê wê wateyê ku îdî miletê me, gelê me, netewa me xwe bi ser zimanê xwe de dehf dide û xwe di xwe pêşxîne. Di pêşingehê de gelek cureyên pirtûkan hatin pêşindan. Rona zarokeke temenê wê 13 salî ye, bi pirtûkxaneya xwe yî taybet ya zarokan beşdarî vê pêşingehê bûye. Me pirtûkxaneyek li kantona Cizîr vekiriye. Yek hejmara yeke yanî cara yekem pirtûkxane ji bo zaroka li kantona Cizîrê tê avakirin. Ev pirtûkxane hanê bi rêya bavê min tê avakirin. Wî pişta min girt, xwest ku ez pirtûkxaneyekê vekim ji ber ku xewnek min bû. Bi hejmarê pirtûkê xwe 1410 pirtûk yan jî hejmar ez beşdarî vê bûme, beşdarî pêşengehê û 95 serenavê pirtûkan e. Hêjaya gotinê ku roja 15 Gulanê hatiye destnîşankirin weke Roja Zimanê Kurdî, vedigere sala 1932 de di dema Mîr Celadet Bedirxan li Şamê yekemîn kovareke Kurdî bi tîpên Latînî weşandiye û 57 jimar ji vê kovarê li ser dirêjahiya 11 salan hatiye weşan. Dara Berekat, Kurdsat News, Qamişlo.